Ji bernameya Pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê xwe vegeriyan bi xelekeke nû him jî bi pirsên nû. Niha jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê ji bona ku em pirsê pêşbirkê ji wan bikin. Dema te xweş bi xalo. Ehla ser çava ehla we sehla. Çawa ye? Wala baş e sax be Xwedê we bihêle inşallah. Sax be. Em destpêkê te nas bikin. Navê min Salimê Hecî Ûsê ye. Ser çava xalo. Xalo ji xwe pirsa me heye pêşbirkê em ê pirsekê ji te bikin. Kerem kir. Pirsa me dibêje dengbêjê Kurd Mihemed Arif Cizîrî çend stran nêzîkî çend strana tomar kiriye? Ê wala Mihemed Arif Cizîrî dengbêjekî kevn e. Stranê wî jî pir bûn. Ê wala em dibêm hey ne di binya 70 stranê wî re hene. Bêtir xalo. Belkî bêtir be e belkî e hey ez zanim hene yanî. Û stranê wî xweş e jî dengbêjekî kevn. Yanî tu dibêjî derdora çend strana ye? 70 hindik e. Hindik e ne. Ê mana xwe 150 bera du bil be. Ê ev ma ev qey wa be. Biborîn xalo ji xwe şaş e ew bêtir bi gelekî. Saeta te xweş be. Hele ser çavê me hele selam. Dema te xweş biya. Hele ser çavê ye dê xwe. Çawa ye? Baş elhamdülillah. Destpêkê te nas bike. Ji Ferhiyê min ya te. Ser çava yadê. Yadê em ê niha pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje şehadeta Sakîne Cansiz kengî bû? Ya de heram bike zanim ez nizanim la. Tu nizanin? Na welleh ez nizanim. Saeta te xweş be. Eh Xwedê ji te razî be. Dema te xweş be. Ehl û sehla ser çavê me awe jî xweş be. Çawa ye? Walla sax bi ser serê me hemdulillah. Xwedê bike. Em karin te nas bikin? Walla Talal Bedran mehela me a Xidrayî ji bajarê Dirbêsî yê me. Ser çava û Xwedê qewetê bide te. Sax bi ser serê me. Xwedê qewetê bide we jî. Sax be. Ji xwe niha pêşbirkê musabeqê em ê pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje stranbêja Kurd Eyşê Şan kengî jiyana xwe ji dest da? Îhtîmala tune ye ma. Belê heye. Em bêjin di hîvdê kanûnê de yan hîjdê kanûnê de yan bîstê kanûnê de. Hîvdê kanûnê ya hîjdê kanûnê ya bîstê kanûnê. Hîjdê kanûnê. Bersiva xwe te qest dike? A hema tewekkulî. Hîjdê kanûnê. Em ji te dibên pîroz be. Ji xwe tu bi me re bi ser ket. Pîroz be. Saet dawa xweş be. Careke din jî em dibên pîroz be. Saeta te xweş be. Awe jî pîroz û saeta we xweş be û ser çavê min Xwedê quwetê bide we. Dema te xweş bi xalo. A te jî xweş dibe. Çawa ye? Sax be elhamdulillah ji te razî be. Em destpêkê te nas bikin. Mehmûd Îsa. Ser çava xalo. Belê xalo ji xwe niha jî pêşbirk em ê pirsa xweş te bikin. Kirim. Pirsa me dibêje dengbêjê Kurd Mihemed Arif Cizîrî derdora çend strana tomar kirî yan jî em bêjin tescîl kiriye, qeyd kiriye? Ê welaha nizanim bi rastî. Derdorê? Welaha nizanim. Çawa yî xalo? Sax be. Em karin te nas bikin? Ez Hecî Îbrahîmê Emo me. Ez Meşkînî me. Ser çava xalo. Xalo pirsek heye me pirsa xwe ji te bikin? Kerem ke. Pirsa me dibêje stranbêja Kurd Eyşê Şan kengî jiyana xwe ji dest da? Yan kengî mir? Niza wallah. Nas nake? Nayê bîra min a wallah. Temam xalo saet xweş. Sax be sax be Xwedê we bistirê ji qeda û bela law. Dema te xweş bi xalo. Ser çava Reb Sara. Çawa ye? Sax bi xwe ji te razî be Ehmed tê bavê te be. Em destpêkê te nas bikin. Ezedîr im ji bajarê Dirbêsiyê me. Belê xalo ji xwe tu niha ser karê xwe yî jî kar çilo ye? Bi Xwedê elhemdulillah baş e îdare ye te rast kim mesrûfa me ro bi ro ye. Şixul giran e bi Xwedê bi şeklekî am bes elhemdulillah. Fedr ji Xwedê re. Em niha pirsa xwe ji te bikin. Kirim. Pirsa me dibêje şehadeta Sakîne Cansiz kengî bû? Xwedê belkî neyê mayekê bû 2013 wekî îro bû ew jî ez bêm. Ez bêm a neyê mayekê. Tekîd dike? Xwedê tekîd tu lam tê tine bes ez bêm inşallah. Em ji te dibêjin pîroz be, ji xwe tu bi me re bi ser ket. Careke din pîroz bi xalo. Sax bi Xwedê ji we razî be ser çavê. Te xweş be. Kir bi xêr. Ser çavê me re bi ser. Guhdar û şopînerê me li vir gera me li bajar bi dawî dibe. Niha jî em ê pirsê xwe li kêlek wê jî Bersivê ji we re ragihînin. Ji xwe pirsa min yekemîn digot, Şehadeta Sakîne Cansiz kengî bû? Ji xwe ew dê nehê çileya 2013 de hate qetilkirin. Sakîne Cansiz ew yek ji damezrînerên Partiya Karkerê Kurdistanê bû. Him jî em bêjin ji jinên yekemîn ên gê barê rizgarkirinê da ser milê xwe. Dê bi awayekî çalak têkoşiya. Her wiha em bêjin bi bandor heta roja dawî ya jiyana xwe li paytexta Ferensayê Parîsê li gel nûnera konferensê Fîdan Dogan û endama Tevgera Ciwanan Leyla Şaylemez hatin qetilkirin. Pirsa min î duyemîn jî digot stranbêja Kurd Eyşê Şan li kengî jiyana xwe ji dest da. Ji xwe ew dê hîjdê kanûna 1996 dê jiyana xwe ji dest daye. Him jî em bêjin di sala 1938 dê li bajarê Diyarbekirê hatiye dinyayê. Ji aliyê bav û dê xwedî malbateke mezin û navdar bû. Gidê hîjdê kanûna 1996 jiyana xwe ji dest daye. Pirsa min î sêyemî jî digot dengbêjê Kurd Mihemed Arif Cizîrî li derdora çend stranan tomar kiriye. Ji xwe nêzîkî 1200 stranan tomar kiriye. Him jî bi nav û deng û dengbêjê Kurd Mihemed Arif Cizîrî di sala 1912 dê li Cizîra Botan hatiye dinyayê. Nêzîkî 1200 stranan tomar kiriye. Di hîvdê kanûna 1986 de ew bi xwe jiyana xwe ji dest daye. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me, li kêlek wê jî bersiv me ji we re ragihand. Li vir jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.